Civata Şûra radgiriye demê yasa dije terorê û vikirêdana xaniya dirêj biketin ku li roja şembiya borî demê karpêkirinê bi dûmaya dike. Endameka Perlemanê Kurdistanê biryara Civata Şûra bi neyasayî li qelem didet. Perlemantar Telar Letîf ku hevdem endama Lijna Yasayî ye li Perlemanê Kurdistanê ragihand, Civata Şûra li herêmê nikarî demê karkirinê bi yasaya dije terorê dirêj biket. Çunkî ev e erkê Perlemanê Kurdistanê ye nek Civata Şûra. Tekîd jî kiriye ku wekû çawa nikarin yasaya dije terorê dirêj biketin, wasa jî nikarît li şîna yasayekê biryara karkirinê bi maddê 156 li yasaya hejmara 111 ya sizadana Iraqê bidetin. Hejî gotine Civata Şûraya Herêmê biryara dirêjkirina yasaya dije terorê dirêj nekir. Hevdem biryar daye li şîna yasaya berhingarbûna terorê karî bi yasaya berhingarbûna terora Iraqê biket. Ev e di demekê de di niha de Perlemanê Kurdistanê ji kar keftiye û Herêma Kurdistanê jî li şîna hemî cîhanê li şerê dijî terorê de ye. Ev rûspêdê ji layê firokên hevpeymanan ve karwanekê trombêlên serbazî û bingehekê terorîstên DAIŞ bûne armanc. Di wî biyavî de Abdullah Salehî wek fermandeyekê hêzên pêşmergeyî li Şingal ragihand, ev rû karwanekê terorîstan ku ji pênc trombêlên serbazî pêk hatibûn û viyan berev bi Ac û paşan ji wêrê berev Sûriya birevin, ji layê firokên hevpeymanan ve bûne armanc û Her pênc trombêl hatine sotin. Abdullah Salayî got jî di bordûmaneka dî ya firokên hevpeymanan de her evro bingehekê serbaziyê terorîstên DAIŞ li navbera Telehfer û Eyaziye kirine armanc û li dîr zanyariyên keftîne destê me di wê bordûmanê de bi dehan terorîstan hatine kuştin. Şervanên Civata Serbazî ya Menbej şiyan hêrişa DAIŞ ewa ji sê layan vekiriye ser wî bajêrî bişkênin. Di SPD terorîstên da ji sê layan ve hêriş kire ser dewrûberên Rîbarê Sacûr li bakurê bajarê Menbec û gundên Qir'eya Mezin û Qir'eya Biçîk û Ozcilî û Goq Xelîl li başûrê Menbec ji li rojhilatê ve gundê Edese şervan şiyan bi harîkariya topbarana firokên şeriyên hevpeymanan 80 terorîstên DAIŞ bikujin û hêrişa wan ji nav bibin. Netewên Yekgirtî pêşbînî dike hêrişên hêzên esmaniyên Iraqê bo ser terorîstên DAIŞ li Mûsil qurbaniyên medeniyên zor jê peyda bin û bi sedan hezar kes neçar bin mal û halên xwe bi cih bêlin û proseyên harîkariyên pêdivî bi nêzîkî du milyar dolar dibîtin. Netewên Yekgirtî daxwaz ji rêkxirayên civakê sivîl kir pareya pêdivî bo qeyrana darayî ya mirovî di şerê Mûsil de dabîn biketin û ev çende jî aşkira kir, wan rêkxirawan pêdivî bi 284 milyon dolara bo harîkariyên mirovî yên bilez heye. Boris Johnson, Wezîrê Derve yê Brîtanya bi pêdivî dizanît Rûsya û çend welatekên dî daxwaz ji Beşar Esed, Serokê Sûriye bikin desthilatê bi cih bêlîtin. Berî çend demjimêran di kombûnekê de di gel wezîrên derve yên Elmanya û Fransa û Îtalya û Çend welatên dî yên Yekîtiya Ewropa Boris Johnson ragihand, heta ku Beşar Esed li desthilatê bîtin nexweşiyên gelê Sûriye dê berdewam bin û pêdiviya Rûsya û endamên dî yên civakê nêvdewletî yekgirtî bin û daxwaz bikin Beşar Esed ji desthilatê dîr bikevît. Firokên şerî yên Fransa di çarçovê hevpeymaniya nêvdewletî de hêrişên esmanî bo ser bingehên DAIŞ li Sûriye û Iraqê berfirehtir diket. Wezîrê Berevaniya Fransa ragihand, piştî hêrişên terorîstiyên bajarê Nice, Civata Asayişa Nîştîmanî ya Fransa biryar da hêrişên xwe yên esmanî bo ser bingehên terorîstên DAIŞ li Sûriye û Iraqê berfirehtir biketin û Li direngiya şeva Yekşembî jî bi şêweyekê dijwar hêrişên me yên esmanî dest pê kirîne. Ji ber hêrişên terorîstiya bajarê Nîs hikûmeta Fransa bi jivana rewşa neyasayê heta ku sala 2017 dirêj biket. Lê dîv gotina jêderekê ji hikûmet û parlemanê Fransa piştî rîdana bajarê Nîs ku bi wê egerê 84 kes hatine kuştin û hejmareka dî jî birîndar bûn. Hikûmeta Parîs bi jivane pêrabûnên emniyên tundtir bo rîbirîbûna metirsiyên terorê li wî welatî bigirîte ber.